Zebûra 27an. Xudan e ronaya min û xilasbûna min. Ez ji kê bitirsim? Xudan e qewat jiyana min. Ez ji kê bircifim? Xiraba hicûmî ser min kir ku caniya min hûfî xak e. Hingê ew pey ketî û neyarêt min xaxa şimitîn ketin. Eger refa eskera pêşberî min rabe, dilê min ê qet netirse. Eger karê şêr jî bê kirinê bêne ser min, ez ê dîsa guman bim. Tiştekî ji Xudan ez dixwazim û ez heyra vî tiştî de me ku temamiya rojê di emrê xwe de xana Xudan de ez bimînim. Tîna xwe bidime dîndara wî û maşoqê parizga wî bim. Çimkî rojê oxirmê giran de ew ê min konê xwe de veşêre, min teldê konê xwe de veşêre û min bilind ke bide ser qeyayê. Wî çaxî serê min bilind be li ber neyarê dora min girtî. Wê hingê ez ê konê wî de bi dengê eşq û şa qurbana bidim, ez ê bistrêm û zebûra Xudan re bêjim. Xudano bibe tu dengê min, gava ez deng didime te û tu remê li min bike û tu caba min bide. Dilê min bona te min re dibêje, te got, rûyê min bigerin. Vaye Xudan, ez jî rûyê te digerim. Tu rûyê xwe ji min veneşêre, qûlê xwe li ber hêrsa xwe nepekîne. Tu yî piştovanê min, pişt nede min û min nehêle Xudan xilaskirê min. Heger dê û bavê min jî dest ji min bikişînin, lê Xudan min qebûl dike. Riya xwe li min hînke Xudan, berê min bide ber riya rastiyê, bona enyatî neyarêt min. Min dilxwastina neyarêt min va bernede, çimkî şedê derew ber min radibin û neheqiyê ber xwe derdixin. Lê ez bawar im ku erdê zêndiya de qenciya Xudan ez ê bibînim. Hîviya Xudan be, serxwe û dilteyax be, hîviya Xudan be.